مسرور بارزاني سەرۆکی حکوومەتە هەرێما کوردستانê li London لەگەڵ بۆریس جۆنسۆن سەرۆکوەزیرên بەریتانیا جڤیە. Dê civînê de dawîn guhartin û pêşhateyên rewşa Iraqê û navçeyê û peywendiyên Herêma Kurdistanê û Brîtanya hatine gotûbêjkirin. Serokvezîrên Brîtanya amaje bi peywendiyên dostane û dîrokî navbera Brîtanya û Herêma Kurdistanê dikir û behsa serdana xwe bo Herêma Kurdistanê kir û got ku yek ji serdanan bû ku nayê ji bîrkirin û hêvî xwest ku careke din derfet hebe serdana hewlê rê bike. Serokvezîrên Brîtanya amadeya welatê xwe bo alîkariya Herêma Kurdistanê dê tevaya buwaran de tekez kir û herwiha piştevaniya xwe ji bo giringiya çareserkirina kêşeyan navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta federal de li ser binemayên destûr nîşan da. Serokvezîrên Brîtanya Boris Johnson stayîşa hemahengî û rola erîniya serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ji bo çareserkirina pirsa koçberan. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê spasiya alîkarî û piştevaniya Brîtanya û hemahengiya navdewletî kir ku di rûbirûbûna terorê û metirsiyên terorîstên Daişê de berdewam bûn. Di tewerekî dinê civînê de serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê amaje bi çeksaziyên hikûmeta Herêma Kurdistanê kir di buwarên heme coriya aborî û jêderên dehat û pêşvebirina buwarê weberhênanê kir û hêvî xwest ku weberhênerên Brîtanî li Herêma Kurdistanê bêhtir bibin û Herêma Kurdistanê amade ji bo her asankariyekê pêwîst pêşkêşî weberhêneran bike. Boris Johnson serokvezîrên Brîtanya dilxweşiya xwe bi dîdarê li gel Mesrûr Barzanî serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê nîşan da û amaje bi dostayetiya navbera Brîtanya û Herêma Kurdistanê dikir û got dema ku serokê bajêrvaniya London bû serdana Herêma Kurdistanê kir û got peywendiyên me bihêzin li gel Herêma Kurdistanê. û ji alî xwe ve jî serokvezîrên Herêma Kurdistanê got ku serdana Boris Johnson bo Herêma Kurdistanê dê demeke hestiyar de bû peyameke girîng bû ji bo Herêma Kurdistanê dema ku li dijî Daişê di cengê de bû. Herwiha serokvezîrên Herêma Kurdistanê dê çarçoveya serdana xwe de bo Brîtanya li gel Amanda Milling wezîra dewleta Brîtanya bo karûbarê Asya û Rojhilata Navîn civiye. Herwiha li gel Kwasi Kwarteng wezîrê karûbarê wêze û bazirganiya Brîtanya û li gel Nedîm Zehawî wezîrê perwerdeya Brîtanya û li gel Liz Truss wezîra derveya Brîtanya civiye.